10 sal li ser şehîdbûna çalakvanê Kurd Doktor Şêrzad Hacî Elî re ku li bajarê Helebê hatibû terorkirin derbas dibin. Bi destê grûpeke çekdar hate terorkirin ta niha jî kujerên wî nehatine diyarkirin û eşkerekirin. Ji destpêka şerê Sûriyê ji sala 2011 an de bi hezaran ji çalakvanên Kurd û Ereb bi destê rejîmê hatin terorkirin û beşek mezin di rewşên nediyar de hatin armanckirin, taybet yên aktîv û berçav di xwepîşandanan de ku Doktor Şêrzad Hacî Elî yek ji wan kesan e. Di nehê Sibata sala 2012 an çalakvan Doktor Şêrzad Hacî Elî ku bi xwe ji şêniyên gundê Elemdara yê bi ser navçeya Raco ya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye li parêzgeha Helebê bi destê komeke çekdar nenas ve hate revandin. Piştre ji aliyê heman grûpê ve hate terorkirin. Ta niha nehatiye diyarkirin ku aliyên rasteqîne yên li paş wê tawanê kî ne û nehatine eşkerekirin. Çalakvan Şêrzad di gelek çalakiyên mirovî de beşdar kiribû û bê beramber birîndarên ku ji aliyê rejîmê û şebîheyên wê ve dihatin armanckirin derman dikirin. Bi taybet li bajarên ku beşdarî di xwepîşandanên li dijî rejîma Esed de kirine. Hac Elî bi xwe endamê Partiya El Wehdê bû û yek ji stûnên hevrêzkarên beşdar di xwepîşandanên dijî rejîma Esed de bû û di her xwepîşandanekê de ku di wê demê de xwepîşandanên aştiyane bûn, pencemûra xwe hiştiye. Doktor Şêrzad derçûyê Zanîngeha Helebê ye û bi karê xwe wekû pizîşk di nexweşxaneyên Helebê de kar dikir. Di yazdehê çileya sala 2012 an de wate piştî du rojan ji terorkirina wî bi beşdariyeke mezin ji şêniyên Efrînê û Helebê û hin herêmên din, termê pakrewan çalakvan Şêrzad Hac Elî ji Helebê berev xaka welêt ve birê ket. Li gundê xwe li Elemdara bi xakê hate spartin. Doseya navborî wekî doseyeke nenas hate tewandin û wekî wî bi hezaran dose û serpêhatî li benda sizekirin û dadgehkirina tawanbaran e. Lê bi serbilindî kesayetiyên xebatkar wekû Doktor Şêrzad navê xwe di dîrokê de li Rojavayê Kurdistanê de tomar kir û sal bi sal bîranîna wî bi serfirazî tê behskirin.